Li bajarê Qamişlo du rêkxistinên xwecihî û almanî bi hevkariya hev jin û keçan fêrî bikaranîna kompûterê, fêrî teknîkê dikin. Armanca sereke ya projeyê pêşxistina derfetên jinan e di warê teknolojî û cîhana online de. Heta niha hejmareke mezin ji jinan ji wan kursên ku hatine pêşkêşkirin sûd wergirtine. Bijîn Hesen yek ji wan rahêneran e. Yanî barê wê gelekî giran e. Barê projeyê piranî li ser milê wê ye. Ew bi xwe xelka Rojavayê Kurdistanê ye lê li Almanya dimîne, çûye Qamişlo û rêveberiya wî karî dike. Her wiha wê xelata Serokkomarê Almanya jî wergirtiye ji bo koçberên herî serkeftî li wî welatî. Li raportê temaşe bikin û piştra Bijîn Hesen dibe mîvana me. Li Qamişlo şiyanên van jinan di warê IT û dijîtal de tê xurtkirin. Armanc ji vê korsê pêşxistina jinê ye di warê online de. Ev kar bi hevkarî di navbera rêxistina ASO û rêxistina TOKA Almanî de birêve diçe. Em perwerdeyê jinê dikin di di warê IT de em kursê IT didin wek office, digital literacy em dibêjin yanî çawa bêjin çawa emailekî çêkin çawa emaila bidin û bistênin çawa ser înternet kar bikin û piştî hingê em wa fêrî dikin meselen CVyê xwe amade bikin li karekî bigerin li Rojavayê Kurdistanê yan li Li Qamişlo li ku be got bimêne. Niha em esasiyatê hasûb temkîn nîsa û maharat heyatî didin. Eqsamê me tê qesmadin tedrîbatê me ser eqsamna. Destpêkê em çi didin destpêkê em IT didin. Ji bo xatirê ke çawa biarifin ser qetayê komputer, aliya istixdama komputer, meşakil bi wan çi nas bikin û texmîn bikin bê ev mişkile di kû dekê dimayê. Ev yazdemîn kom e ku ji aliyê her du rêxistinan ve tê perwerdekirin. Niha ew kar li ser koma dozdan jî dikin. Yek ji armancên din ên wan rêxistinan ew e ku ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê li bajarên din yên Sûriyê jî projeya xwe bi cih bikin. Ez fêrî miharatê hesûb bûm û li ser wê esasê jî beramicê mektebî, Word, Excel, miharatê heyat çawa wextê xwe tenzîm bikim, ino sîqet bi nefs di hundir me de ava bike. Teban Merkez Az û Munezemê Tok di vê ajî de bi me re bû alîkar. Her du rêxistin piştî perwerdeyeke du mehî ahengê ji bo derçûyan çêdikin. Bi vê yekê hêviyek bi siberojeke geş li ba jinan çêdikin. Nûşîn Hemê, Rûdaw. Bijîn Hesen, damezrênera rêkxistina tok li stûdyo mîvana min e. Bijîn bi xêr hatî. Spas. Dest xweş. Spas. Karekî baş kiriye. Destpêkê min hez kir bizanim te Qamişlo çawa dît bijîn. Qamişlo bajarê min ez lê çêbûme lê mezin bûme. Xelka Qamişlo me lê mezin bûme. Şêrîn e min. Dizanê Qamişlo ne weke berê ye. Yanî tu dibînê dizanê westaha ye Qamişlo ne weke berê ye. Lê dimênê belkî bi dilê me de çavê me de şêrîn e. Yanî em biased in. Ne? Tu çend sal in li Almanyayê? Ev bû ji 2014 ve ez çûme Almanya yanî 11 sal. Tu yek ji kesên serkeftî li Almanyayê hatî hesibandin û Serokkomarê Almanyayê tu xelat kirî ne? Spas. Belê. Te hinek ji min re behsa vê projeyê bike bijîn. Te çawa dest pê projeyê kir? Min navê proje kiriye zanîn transfer ji ber navê saziyê jî transfer of knowledge yanî çawa me karibin zanînê transfer bikin bidin. Ji ber wilo me zanîn transfer kire navê proje. Me dest pê kir di 2023 de te dî hingî ez hatime Hewlêrê, me li Hewlêrê mam, ez çûme Qamişlo, me ji bo em dest bi proje bikin û me bi sazîke lokal re me me kar kir, me kooperasyon çêkir û taliya 2023 yanî ji Dîsember ve heyva dozdeha me dest bi proje kir. Ji hingî ve berdewam. Berdewam. Çend kesan ji vê proje we îstîfade dîtine? Heta niha ez dibêjim me niha deh kors xilas kirine. Her korsek deh jin yan 11 jin û tevlî wê jî em kors nedî jî didin yan îngilîzî jî em didin. Yanî 150 jin heta niha pê fêde kirine. Tenê Kurd in yan jî di nava wan de ji xelkê din? Tevlî hev in. Tu zanê eyn xelkê li Qamişlo dimênin, li dora Qamişlo ji ber heta transportation jî yanî çawa bigihine kors jî em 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 tekefulê pê dikin ji bo zehmetî li wan nebe. Ji ber wilo yanî ê gol Qamişlo bêne ê gol li hevdora Qamişlo bêne karê were kurs. Vice ne bes Kurd in yanî hene Kurd hene Ereb hene. Ez bijim a Kurd û Ereb in. Jê îstîfadê dibînin bijîn? Belê belê jê gelkî îstîfadê dibînin. Yanî wextê ez çûm ez berî heftîke li wir bûm. Wextê ez çûm geleka ji min re got got niha ez bêhtir confident im ez karim li karekî bigerim. Ji ber destpêkê nikarî nizanîbûn li çawa li ser kompûter kar bikin. Te dî me kire digital literacy yanî çawa li ser kompûter kar bikin, beramcê kompûter û îngilîzî jî me ji alîkî dî ve da. Ji ber wilo piştî wêna bêhtir bi yanî ji xwe razî bûn bêhtir confident bûn got karibin li karekî bigerin. Sêya yan çara jî kar dîtin piştî got kursê me amade bûn, hazir bûn. Bêtir zehmetiyên ku keç û jinên me di vî warî de dikişînin çi ye? Ewa ji xwe ew in perwerde ye ji ber kursatê wilo baha ne. Yanî li Qamişlo kurs ne wilo gelkî baha ne û ne per destek destê ne destê her kesî de ye yanî karê herê kurs ne wilo. Gelekî ji min re gotin jî ma dikarê berdewam bike dikarê kurs ne dî jî bide yanî ne bes kursê IT û îngilîzî. Ev in zehmetî yanî perspektîv nînin zehmet e karekî bibîne. Dixwazin motîvasyon gelekî li cem we heye lê zehmet e heta karekî dibînin. Hûn tenê Yanî projeyê we heta kengî dirêj dike hûn ê berdewam bikin vî karî vê van projeyan yan? Daxwazî heye, plan jî heye em berdewam bikin. Tedî ême deem funding ji Help Alliance tê. Help Alliance weke saziya Lufthansa ye. Lufthansa kompanyeke Almanî ye, tu nas dike. Heta taliya salê ye plan. Lê niha danûstandinê me bi ware hene. Belkî cih nedî jî hene me pişta me bigirin û em berdewam bikin. Hê ne diyar e, em nizanin. Yanî niha û çend hefteyê dî mê zanibin. Projeyên we bi giştî çend mehan dirêj dibin? Her korsek di meh e. Her korsek di meh e. Rojane ye yan? Her roj e. Her roj e. Te dî her roj çar saet in. Di saet practical û di saet theory. Aha. Baş e. Niha hûn li Qamişliyê vî karî bi rê ve dibin. Lê hûn difikirin derkevin derveyî Qamişliyê? Sed û sedî. Yani ji bajarê te tu dibêjî bajarê min e. Bajarê min e ji ber wilo min dest pê kir li Qamişliyê. Rastî ez bêjime te. Heqê te ye her kes. Ez bajar bêhtir nas dikim. Ez zanim çi pêwîstê wî bajarî hene. Ez lê mezin bûme. Ez her dem diçûm yanî piştî şer jî dest pê kir ji 2021 ve ez diçime Qamişlo. Ez ev çar çar car e ez diçime Qamişlo. Ji ber wilo min dest pê kir li Qamişlo. Lê sed û sedî yanî bêguman em dixwazin berdewam bikin û em dixwazin li bajarine dî jî. Ji ber wilo ez çûme Reqa jî. Min Reqa jî dî em dixwazin belkî Reqa jî çêbikin. Belkî em li der nedî, belkî li cih nedî ne bes li Rojavayê Kurdistanê. Lê ev navê ji ber paşerojê tu zanê ne diyar e hê. Bes em dixwazin. Aha, rêkxistinên civaka sivîl yên biyanî, Ewropî, Amerîkî hene li Rojavayê Kurdistanê ku kar bikin? Niha kêm bûye, dibêjin niha kêm bûye bes ez bêjim hê jî heye ah li Rojavayê Kurdistanê heye li li Dêrikê heye li Hesekê heye li Qamişlo niha dixwazin werine Qamişlo yanî niha pişt yanî dizanê hatiye guhertin piçkî çêtir bûye bes hê jî yanî zehmet e. Ev baş e yanî tu ji wan kesên ku ketine yanî derbasî wê workshopê bûne piştre ji xwe re kar dîtine niha bêguman gelekî kêfa wan hatine yanî zehmet e zehmet e Bijîn mesela Rojava keçek, jinek li kar bigere, kar bibîne. Ew bi rastî ew fersend, ew mecal ji bo wê heye? Heye. Mecal li Rojavayê Kurdistanê ji bo wê heye. Yanî ez bijîm ew ferq nîne jin e yan yan mêr e êgol yan zilam e êgol kar digerê. Bêhtir çi skills hene, bêhtir tu çi karê bidê, tu çi karê bikê. Ji ber wilo wextê me dest pê kir min got ez dixwazim IT be. Ez dixwazim kompûter bê ji ber gelek jê hene gelek nînin li malê li cema kompûter nizanin li ser kompûter kar bikin û niha tu zanê yanî karekî tu nabînê got tu nizanibê li ser kompûter kar bike û ji piştî we jî îngilîzî yanî te dî gelek sazî hene sazî internasyonal hene li Rojavayê Kurdistanê yanî divê piçkî îngilîzî jî zanibin û ji ber wilo me dest pê kir bi îngilîzî ji bo piçkî karibin timam bikin karibin li karekî bigerin ez bêjim gelkî zehmet e di karekî bên zanê şer e yanî hê jî rewş ne zelal e em nizan çawa wê bê Hê şer heye. Yên ji ber wilo zehmet e. Lê gelek motîvasyon heye. Gelekî dixwazin kar bikin. Yên geleka ji min re nivîsan jî wextê ez çûm. Cara pêşî bû ez diçûm. Min kors didît. Ji ber me dest pê kir bi 2023 de. Piştî me dest pê kir ez çûm Almanya û ez niha têm. Ev sal û nîvek e. Digotin min digot ma dikarê hê jî korsa bidê me. Ma dikarê hê jî îngilîzî çêbike. Ma dora te hinek hene kar kar ji me re pêwist e. Yanî gelekî dixwazin. Almanya Ti yek ji wan kesên çalakvan û serkeftî tê hesibandin yanî. Her kes behsa te dike bi rastî. Ez nizanim her kes behsa te yan na. Serokkomarê Almanya tu xelat kirî. Yek çawa dikare serkeftî be bijîn li Almanya? Koçber biçe, penaber be, ziman nizan be, kar bibîne. Yani gel nerhet e ne? Dest nerhet e tu zanî. Yani mirov rast bêje nerhet e. Lê tevî wê yekê jî yek dikare serkeftî. A sad sadî a. Yani zehmet e wek wek te gotî zimanê zimanê Almanî jî zimanekî ne esan e. Zehmet e. Bes go mirov bixwaze mirov karê. Ji ber gelek furse hene. Yanî dest pê dike bi ziman. Te dî hikûmeta Almanî jî ziman belaş e. Yanî ê got çû karê her du di salê pêşî her sê salê pêşî ziman fêr bibe. Û ez bijim piştî tu ziman fêr bibe heger te xwend piştî xwendinê yanî tu karê karekî bêne li Almanya û him bi hin yanî yek karê jiyana xwe xweş bike li Almanya fures gelek hene iqtisadiyen yanî karê aborî jî Almanya li warê aborî jî zanê xurt e. Ji ber wilo zehmet e gelkî her ez bijim her şeş salê pêşî Bes go şeş sal ez didimê go ne tişt. Ya ji bo yek biçe bixwaze demdirêj li Almanya bimîne. E bixwaze demdirêj yan jî gelek jî hene Almanî li vir fêr dibin û diçin dîrekt dixwênin. Yanî Almanî li te dî Goethe Institute heye Almanî fêr dibin û diçin wextê te dest pê kir bi xwendinê du sal in du sal û nîve bila sê sal bê. Piştî hingî tê karekî bîne. Kêfxweş bûm. Spas ez jî kêfxweş bûm. Serkeftî bî zor zor spas. Bijîn Hesen damezrênera rêkxistina TOK mîvana bû. Zor spas bijîn. Gelek spas.